Gelê misilmanên ezîz, em ê îşev jî ji we re behsa şêxekî gelek mezin bikin. Em hatine ser tirba Şêx Muhammed Nurullah Seyda El Cezerî. Şêx Muhammed Nurullah Seyda El Cezerî Cizîra Botan hatiye dinyayê sala 1948. Kurê Şêx Seydaê Cizîrî ye. Meşhûr Şêx Seyda Muhammed Seyda Seîd Seyda El Cezerî kurkê wî ye. Şêx Muhammed Nurullah bi zekaweta xwe pêşketiye. Însanekî gelek zekî bû. Însanekî gelek ilmê wî, xwendina wî gelek pêşketî bû. Ji gotina hê zarok dest û pêştegaliyê dikê, pêştegaliyeke welê dikir, yanî te digot qey emrê wî seh sala 40 salî ye. Hal û hereketê wî weke yê mezina bûn. Yanî zû emr di emrekê kiçik de zû gelek pêşvetine pêş gelek pêş ket. Şêx Muhammed Nurullah zaroktayiya xwe li medresê derbas kir, bi xwendinê derbas kir. Ilmê wî ilmekê gelek kûr bû. Ji gotina digo çi? Digo hevalê min ilmê wa ilmê kesbî ye. Ew dixwînin fêm dikin, ew nexwînin fêm nakin. Lê ez ilmekê ledûnî Xwedê daye min. Yanî ez Xwedê li cem xwe welê avêtiye qelbê min ez bûme alim. Şêx Muhammed Nurullah kurmancî, tirkî, farisî, erebî û îngilîzce jî zanî. Zimanê îngilîzî jî zanî. Ji gotina roj yekê turîst tê Cizîra Botan. Tê ziyareta Şêx Muhammed Nurullah, Şêx Muhammed Nurullah pê re îngilîzce diştexilî. Diminê ecêmayî dibêje ya alimekî halê şêxekî halê îngilîzce zanibê hingî keyfa wî jê re tê evê turîst, evî turîst misilman dibê. Li cem Şêx Muhammed Nurullah kelîma şehadetê tênê û dikevî dînê Îslamê de. Welê ziman gelek dizanî, xwe gelek spehî perwerde kiribû. Şêx Mehmed Nurullah digel medreseyên heremê û digel va zanîngehê mezin jî danûstandin dikir. Li zanîngeha Mekkehê Ummul Qura digel mezinê wê rektorê wê jî danûstandin dikir. El muzakere ilmî dikirin. Digel medresa Tîllo Şêx Burhaneddîn, Medresa Seyfulmulûk ya Diyarbekir jî danûstandin dikir. Welê haş her tiştî hebû. Kî dê medreseke meşhûr heba, kî dê seydakê heba ew ziyaret dikir, îrşad dikir. Ji gotina rojekî helbestekî dinivîsî şi'rekî dirêkêş mezinê zanîngeha Ummulquraya Ummulqurayê ya Mekkehê ya Siûdî. Rektorê wê mezinê vê zanîngehê hingî keyfa wî tê vê Şi'ra wî, helbesta wî resmê wî derixê û têxê oda xwe de dikê wilê weke çerçevekî li oda xwe ve dikê. Wilê helbestvanekî gelek jêhatî bû Şêx Mihemed Nurullah. Malatê Cizîrê gelek hejê dikê. Malatê Cizîrê aşiqê Şêx Mihemed Nurullah a. Îro werin Cizîrê meyzênin zarok navê wa exlebî Nurullah in. Mihemed Nurullah. Ev nav Cizîrê gelek belav e. Çima? Ji hemî işq û muhebbeta Şêx Mihemed Nurullah. Ji gotina hevalekî wî medresê Molla Beşîr jê re digotin. Jê re got çima tu naxwînî? Got na ez nexwînîm jî ez fêm dikim. Rojekî wî re dikevin munazarê de lê dimêzînê ku heta ew sê sê sira ji ber dike. Şêx Mehmûdullah nî gelek sira nîzîkî belkî nîvê kitêbê ji ber kiribû. Wile ji ber kirina wî zekata zeka wî gelek pêşketî bû. Gelek xelîfê wî çêbûn. Şêx Mehmed Nurullah nêzîkî 40 îcaze dan û neh xelîfê wî. Xelîfê wî yê meşhûr Şêx Umer Farûq birayê wî, Seyîd Marûf, Esmetullahê Beşîrî evênê xelîfê Şêx Mehmed Nurullah in. Şêx Mehmed Nurullah zû ji dinyayê çû. Emrê wî 36 bû. Di sala 1985 ne ji Misêbînê wextê ku tê Cizîrê di navbena Misêbînê û Qiziltepe qezakî dikê, rehma Xwedê dikê, emrê Xwedê dikê. Şêx Mehmed Nurullah gelek kitêb, pirtûk jî nivîsandin. Yanî wile emrekê kiçik û vak pirtûka va berhema binivîsê ev jî mahareteke gelek mezin e. Nêzîkî 14 pirtûkê wî hene. Yê meşhûr Hizbul Heqaiqi Irşadiye, Es-Sahiful Mutefekkir, Cem'ul Cewami, Xulasetu Telxîs, Es-Sahifetul İctihad. Yani ev berhemên wî yê meşhûr in û hinekê dijî hene. Şêx Mihemed Nurullah tesîreke bandoreke gelek mezin ser vî miletî kir. Di emrekê hindik, emrekê welê kin xizmeteke gelek mezin kir, îrşadeke gelek mezin di navbêna miletê kurmanc de kir. Îro milet gelek hejê dikê, kêfa milet gelek jê re tê. Tirba wî li Cizîra Botana li cem bavê xwe Şêx Seydayê Cizîrî ye. Ez tirba wî jî ez pehî ev nîşana dikim. Ev Şêx Mihemed Nurullah a. Şêx Seydayê Cizîrî jî ev jî tirba bavê wî ye. Rehma Xwedê li her du kabê. Xwedê Teala Azze ve Celle cihê wan bike cennet înşallah. Me ji xêr û bereketa wan mehrûm neke. Amîn ya Rabbel Alemin.